Kar û barê Eseyid yan bêrêz gûxwer şev û roj van layfa da sibê heta êvarê bi xwe ve û cemaeta xwe ve birayê min derkevin dev bavêjin şervanê azadiyê. Dev bavêjin keçikê şervanê azadiyê, şêrejinê kurda, keçê kurda, şerefa kurda, namûsa kurda. Yanî em bêjin nebêjin keça kurd ya ku raştî sîleh, şeref û namûsa her kurdekî ye. Lê bi seda jî kurd lê wan dihesin û bi seda jî kurd bi wan re derdikevin û bi seda jî kurd destxweşiyê didin wan. Ku sûretê keçê kurd ê şervan dideynin û dibêjin binêra malhêkê van keçika hatiye jêkirin ji ber ku ev keçik cins bi wan tê kirin nizanim li ku derê ku derê ez nizanim kî û kî cins bi wan re dike ya hûn bi şerefa xwe kin ber dengê bigihê her kurdekî yanî wexta ku li van gotine hez dikin yek li ser şerefik Şêrejink, şêrejinkê biştexlê. Şerefa şêrejinik wa ku şeref û namûsa we diparêzê û bi xwe jî dibînê kurd. Ehsasê we çawa çêdibe? Yanî bi rastî alem dil dinyayê û alemê dinarê. Alem heşa qehbikê xwe. Qehbikê xwe dev navêjinê. Wilo erza nakin û berna yanî gotinê xerab li ser nanivîsin. Vêce ev şêre jinê got, Raşne rihê xwe danîne ser kefa destê xwe. Ciwaniya xwe û xortaniya xwe li ser van bêexlaq û bêedeb û bênamûsa kiriye ku namûsa wan biparêzê, şerefa wan biparêzê û ev jî bêrêz gûxwer û cemaeta gûxwer rabin bi şev û ro xebera û bêexlaqiya û bêedebiya li ser şeref û namûsa wê keça şervan biştexin. Yanê rabin sûretêkî dibînin dibêjin hevalê Senanîka destê serokî rastê bû û niha li Swêdê ji xwe beriya du sala sê sala yan jî çar sal deste bi elamîkê kirin sûretê sê çar zilamê tazî danîbûn dora wî bi in û cins bi zilama re dikî. Piştî ku ew gotina wan li feşelê ket, niha rabûna sûretê kerkê danîna berê û sûretê polîsa bi ino polîsa girtiye û mehkeme kirine 32 sala hekim lê birîne ji ber ku bi dor heywana dikevê. Û bawer kim salek du salî dê sûretê pîrkê xwe deynin ê bê wela destdirêjaya jinê pîrî îxtiyar dikiriya. Herob awakî û herob şeklekî û herob derewa û herob bêexlaqiya li ser van şervana û vê şoreşê û tevgera azadiyê diştexilin. Ji xeynî propaganda bênamûsî, ji xeynî propaganda derwînî yekê werê ê bê em Îsraîl 11 cara bakiriya Rêveberiya Rojava û gotine werin em bo re rûnin û em ji we re Kurdistankê ava bikin. Kurdistankê ava bikin. Û her û her birêz Îlham Ehmed û rehma Xwedê lê bê Salih Muslim û birêz Aldar Xelîl wan gotiye na em ti Kurdistana naxwazin, em naxwazin Sûrî parçe bibê. Kengî Kurdistan bi destê camêra ve hatiye û Kurdistan nexwestina. Kengî Kurdistan bi destê wan de hatiye ku ava bikin û ava nekirina. Yanî bes in van derewa eyb eyb a. Bêrêz gûxwer. Bes e ji xwe fihêt bikin. Tu jî û hûn jî û cemaeta we jî bawer bike yanî we wilo li kurdîniyê kiriye yanî ku yek bê êq. Ev çi milet e? Yaq. Bi rastî jî yanî yek fihê dikê ji şiklê we û qel'ê we û fiqrê we ku yanî yek xwe kurd hesab bikê. Ji bêexlaqî û bêedebîya ku hûn li ser şeref û namûsa kurda diştexilin. Li ser keçikê şervan diştexilin. Li ser xwedawendê kurda hûn dev tavêjinê. Hûn jî vêca bazdayîne hûn derketin ê bi şeref û namûs. Revok û bazdayî û şehadê devê deriyê tafila û ewê ku sîlahên destê wan de û çek û rext û tu nizanê kujan kêlîkê yanî jiyana xwe ji dest bidê ji bona ku axa xwe û şerefa xwe û namûsa xwe biparêzê. Derketin ê xayîn û ê nizam felker û ê nizanim çi. Wela heqê we tevk e ku niha ez tevkê bikim welê zanim camêr jî li vê vîdeoyê dihesin ji vir wilo. Dem baş.